Temaşevanên hêja di bernama Çanda Kurdî ya eşîrê me em dîsa li pêşberî we ne. Îro em li parêzgeha Mardîn navçeya Qiziltepe em li gundê Cirdoîyê ne. Em li derbaza gund in wekî di derbazê de lewha gund go hûn dibînin bi navê xwe ye Tirkî jê re dibêjin Yayiqli bi Kurdî jî dibêjin Cirdoîyê. Gundê Cirdoîyê yek ji wan gunda yê beriya Qiziltepe gundekî şêrîn e. Me jî xwest îro hem jiyana gund, eşîrê di gund de yê go tesîra wê heye, jiyana gund ya gundiya ya gundevaniyê em pêşkêş we bikin. Loma em hatin gundê Cirdoîyê. Niha em li derbaza gund in. Gundê Cirdoîyê gundek ji wan gundê Qiziltepe yê beriya Qiziltepe gundekî şêrîn e. Gundekî ji hêla stratejiyê jî nêzî riya Îpekê ye. Navêna wê û riya Îpekê ya meşhûr hema 4-5 kîlometre ye. Gundekî nêzî riya Îpekê ye. Debra gund li ser cotkariyê dibe. Ji xwe înşallah kêlîkek dê kek kameraman wê pêşkêşî we bike yanî cotkariya gund dar û berê wê hinek bi kêmanî hinek dar jî hene darê fisteqa em jê re dibêjin di vê dema paşî de çend salê paşî li herêmê ev kultura çandina darê fisteqa jî bela bûye debrek baş e jî ji bo xelkê herêmê li tenişt me piyê rastê bexçê dara hene înşallah kêlîkek dike kameraman wê pêşkêşî we bike debra gund li ser cotkariyê ye. Di gund de eşîrek di herêmê de tê nasîn heye. Dibêjin eşîra Dirbasiya. Bi rastî me jî me got li çar perçeyê Kurda yê Kurdistanê bi gelek êl û eşîr û û qebîle re me hevpeyvîn kir. Îro jî me xwest li gundê Cirdoîyê bi eşîra Dirbasiya re em hevpeyvînê bikin. Dirbasî kî ne, kengî hatine herêmê, tarîxa wan ya qedîmî ji ku dest pê dike? Kêlîkek dê got dema em derbasî oda gund bibin ji xwe li hêviya me ne. Niha înşallah bi hemû rengê xwe wê agahiyê wê rîspiyê eşîrê wê pêşkêşî me, pêşkêşî we temaşevanê ezîz bikin. Jiyana gund, debra gund, kultura gund, çanda gund Înşallah bi hemû hêlê wê em ê hem eşîra Dirbasiya hem jî gundê Cirdoîyê kultura gund, çanda gund em ê pêşkêşî we temaşevanê ezîz bikin. Di herêmê de ev çend salê paşî ye ev dar gelek tên çandin li gundê herêmê yê Beriya Qiziltepe. Bi rastî jî dar nîbxêr û bêr in. Ji hêla cotkariyê de bi bereket in. Gundî yê go çandine jê gelek memnûn in. Heta dewlet jî niha ji bo ev kultur bela bibe piştgiriya cotkara dike. Ji bo dar û daristanî li herêmê bela bibe piştgiriya cotkara jî dike. Bes ev bexşê ku niha em dibînin bexşakî kevnare ye yanî bi kêmanî zêdeyî 20 sala ev bexçe hatiye çandin. Çunkî xurtbûna darê wê kokê wan gewdê dara wekî hûn dibînin qalind in yanî ne zirav in. Bexçakî kevnare ye. Li hêla gundî Quble jî ya başûr jî bexçe hene. Înşallah em derkevin em dakevin nava gund keke kameraman wê wan bexça jî şanî we bide. Roja we bi xêr temaşevanên ezîz em di bernama çanda Kurdî ya eşîrê me dîsa em li pêşberî we ne. Îro ji herêmê ji eşîrê herêmê em li parêzgeha Mêrdîn li navçeya Qiziltepe li gundê Cirdoîyê ku bi Tirkî jê re dibêjin Yayiqli em li gundê Cirdoîyê ne. Gundê Cirdoîyê gundek ji yê beriya Qiziltepe gundekî herî xweş û gundekî bi rastî jî ji hêla çand de li pêş e. Gundê Cirdoîyê gundekî beriya Qiziltepeyê li gundê Cirdoîyê eşîra Dirbasî heye. Me jî xwest îro di bernama xwe ya çanda kurdî beşa eşîrên me, eşîrek ji yê herêmê yê girîng ya Dirbasî bi we bidine danasîn, danasîna wê pêşkêşî we bikin. Ji bo rê em hatine gundê Cirdoîyê ba eşîra Dirbasîya, rîspiyê eşîrê deriyê gundê xwe yê mala xwe yê oda gund ji me re vekir, me kirine mêvan, niha mazûvantiya me dikin, rîspiyê eşîrê me pêşvaz kirin, em ê jî kêlîkek di hem di heqê gund de, di heqê jiyana gund, di heqê eşîrê, dîroka eşîrê ji ku hatiye, li herêmê çawa bi cîh bûye, paşê çawa bela bûye, înşallah rîspiyê eşîrê van agahiya wê pêşkêşî me, pêşkêşî we bike. Niha em li oda gund ya Kek Hecî Şêrîn Yît in. Kek Hecî Şêrîn Yît rîspiyê eşîrê ye, serok û sermiyanê eşîrê ye. Em niha li oda wî ne. Kek Hecî li tenişt min ê. Hûn hez dikin ez zêde dirêj nekim, em bizîvirin ser Kek Hecî. Kek Hecî mala we ava bi, Xweda xêra we qebûl bike. We deriyê xwe, yê gundê xwe, yê mala xwe, yê oda xwe ji me re vekir. Em spasiyê xwe pêşkêşî cenabê we û hemû gundiya û hemû eşîrê dikin, mala we ava be. Hocam em jî gelkî memnûn bûn û ji wir hatin heya vê derê mêvanê me. Xwedê ji we razî be. Ser sera ser çavan hatine. Çavê we neyêşe, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we razî be. Hûn hatine heya vê derê em ji we pir em memnûn û teşekur. Sax be, Xwedê ji we razî be. Bi rastî zû dê yanî dilê me hebû em eşîra Dirbasiya danasînayê bikin ji xwe xelqê herêmê wê dinasin. Yanî herêma Qiziltepe ya Berriyê ya Mêrdîn dinasin. Lê malûm e miletê Kurd li çarpênc dewleta bela bûne, Kurd li dinyayê bela bûne. Kurd jî gi dema behsa wan dibe, dema behsa navê kurdîtiyê tê gotin, eşîr û qebîle tên bala meriv çunkî ew kevneşopî hên di nava Kurda de berdewam e. Eşîra Dirbasiya jî yek ji wan eşîrê ku hem di herêmê de hem jî di dîroka Kurda ya qedîmî de cihekî wê heye înşallah em ê behsa wê bikin lê berî em behsa wê bikin kek Hecî ez dixwazim ewil hûn xwe bidine danasîn yanî navê we yê bavê we tarîxa wîladeta we paşnavê we paşê înşallah ew beşa di derheqê eşîrê de paşê ez ê pirsayê ji we bikim. Yanî kerem bikin. Ez Hecî Mehmet Şêrîn Yîgît, navê bavê min Xelef e. Soadiyê me Yîgît in û em ji dewaba ez pê 1954 de ez çêbûme. Û em ji ewila xwe jî em li vî gundê xwe ne, em li vê derê ne. Û gundê me Mervê me di jî ê Dirbasî heft heşt gundê me hene êk Dirbasî û zuriyeta Dirbas em lê Dirbasî Dirbas însanekî bi tenê yê hatî vê welatî Mervê xwe janî em êk ji wî ne. Kekê Hecî înşallah em ê behsa Dirbas û Dirbasiya bikin. Li hûn li vî gundî wîladeta we yanî li vî gundî ye? Bavê min li Meşqoqa mezin bû. Ji xwe nêz e Meşqoqa mezin. Meşqoqa mezin e 4 kîlometre ye. Bavê me ji wê derê hatî vê derê. Ez bi xwe li vir çêbûme. Em li vir çêbûne. Birayê min mezin li Meşqoqê çêbûye. Em li vê derê mane. Heya bavê me jî zû rehmet kiriye. Em li vê derê ne. Em niha jî em dewam dikin. Li vê derê em dewam dikin. Yanî gund we ava kiriye. Gund berê jî ava bû. Berê jî ava bû. Berê jî meriv lê bûn. Hatine bavê me hatiye vê derê. Ji bo ku malî erd li vir hebû. Erdî wî jî li vir bû. Hatiye vê derê. Kalkê min li Meşoqa mezin bû. Bi navçeya Qiziltepe ve girêdayî ye gund. Erê Seyda. Çend kîlometre ye? 24 kîlometre ye. 24 kîlometre. Bi Tirkî jê re dibe Nyayıklı. Nyayıklı. Kurdî Curdayî. Curdayî. Tu mana wê heye kek Hecî Curdayî? Wallah Curdayî manê. Hine gund mana. Maniye em nizanin. Tedî Cerdayî bi kurmancî ne Cerdo dibêjin. Cerdo em zanin ew îja wê ew wê alamê dibêjin feqet ev navaş ewil di berê ev welatê me seyda her qûçek navekî wê hebû her ciyek navê wê hebû ew gund ser wana ava bûne ew navana çêkirin. Jûr stendî. Jûr stendî pêrî ja dewletê nav degiş kirin kir navê wan şiklekî din çêkirin. Erê kirin Tirkiyê. Ya kirin ya yıqlî. Curdayî ya yıqlî. Yani nüfusa me de Curdayî. Bûya wî em. Yanî berê navê Tirkî lê bikî ji xwe Curdayî Curdayî navê Curdayî ana nifûsa min jî navê Curdayî doğma min Curdayî nivîsandî. Yanî paşê ew piştî ew derba eskerî ya Kenan Ewren sala 1980 Na berî wê çêbû. Berî wê çêbû. Nav hatin guhertin. Nav hatin guhertin. Belê. Baş e yanî dîsa jî wayî navê Kurdî dîsa serbest Navê Kurdî serbest Lê em dixwazin herêma me gundê wê bajarê wê navê wê orjînal çi be? Wî navê orjînal Curdayî ye. Wî navê bangdan. Kek Hecî navê nav û merkezê çend kîlometre ye? 24 kîlometre ye. Ceylanpınar jî nêz e yani. Ceylanpınar navê nav Ceylanpınar 5 kîlometre ye. Dûrtir e. Dûrtir e Ceylanpınar dûrtir. Ceylanpınar balî Urfayê, em balî Mêrdîn. Di heqê avahiya gund de we got tu agahî di destê me de yê dîtbar yê somut tune ne. Ge xuta kalê me hatî vê derê, li vê derê ev der heye yani wî çaxê li vê derê heye lê mane yani maleke du mal pênc mal 10 mal lê mane surekî mayî ev der yani avayî bû ev dera. Avayî bû em divê avayî bû ama av lê tune bû. Av lê tune bû sereb em divê sarinc. Me jî wa sarinca ava xwar ew ava sarinca jî heya payîzî dewam dikir û xelas dibû em dija ji çûn koçberî diçûn me ji derve av tenê ji xwe re. Ew ava barana di wan sarinca de diket ser hev. Diket ser hev di wê derê. Manê ew sarinc dibûn. Manê sêde. Wana bûna antîqa yanî. Erê sêde bûne sîtela nan dibû sîtela keza me ged destê wan jî bidin sîtela. Gelek baş in yanî antîqa ne heqeten. Ama pir emek serf kirine heya wana kolan seydayê me. Îja ava wan jî ne zêde bû ava wan yanî ne pir zêde bû. Feqet me jê va xwe re xelas nedibû. Îja anha em temel memelê van îşaata em dikolin av ji nav wan kevra derdikeve seyda. Ana erda me vê derê 20 metre 22 metre me dikolin yekpare kevir e. Bin me kevir e giş. Îja ana em dikolin av havînê ji orta wa kevra derdikeve tê wê anlama wê orta wî qîşî ana qîşî orta me beşqoqê kêlekê wan diçêkirin ama ad rexa çêkirine. Ew ava birîkintiya wê dê dewamî dihat ser wan. Demek tişke wa yanî mîmarî çêkirin ne wan mîmar serê wan çêkirin. Yani teknîkek teknîkeke çêkirin. Ew karkirinê ji bo hem avayê kêm nebe. Avayê kêm nebe. Yani me bi xwe jî em me digot av ne yani er serebek me hebû 10 ne 10 serebe bey gund hebûn. Bawer biker yek em bê 10,000 lître av nediketê yê. Ama dewam dikir. Me me jî ve dixwe jî dewam dikir. Na ava wek na mere fuzûlî feqet dewam dikir. Ew jî em niha fehm dikin ki ji nav wa kevira û birîkintiya avê tê wê derê. Yanî ê û nav wan kevira jî avek sirûştî yanî doxal bû. Doxal av doxal yanî sêde. Ji xeyrî ya baranê doxal bû. Wala kek Hecî min bi xwe jî ji wan sarinca vexwar çunkî li ji wa hebkî wê de gundê me heye Mesta Jor jê re dibêjin wir jî gelek Ê we sarincê we ê bîr bûn ê we ê me kevir qelaştin kevir qelaştin ka wê wê derê çawa kevir qelaştin çawa wanî çêkirine jî Demek îmkan wê çaxê jî qey hebûn, muheqeq hebûn. Bes xwezî wa we yê xwe mihefaza kirine, li herêmê gelek dixetimînin wan. Xwezî bihatana mihefazakirin. Seyda ê me vekirî, ê me ji ber ku şop ser wan nakevin, şop devam vek dewamî vekirî, feqet avê em jê venaxwin. Jê venaxwin. Hema avan pir xweşî bû ha. Xweş bû avan. Kurm jî tê hebûn, her tiştê hebû jî me xwe pir xweş bû. Û nexweşî jî çênedibû. Nexweşî çênebû na. Erê ji ber ku jiyanek Ey Sûrûş Doxal hebû, bi rastî jî nexweşî çê nedibû. Kek Hecî gundê çend mal in? Dor 30 malî gundê me, dor 30 malî. Xwe tev meriv in, xerîb. Giş meriv kes xerîb name tune, mele me tenê xerîb in. Mele tenê xerîb. Û mielim tê ew xerîb, jê pê xerîb name tune. Wala ez bim mele na jî bigihînin Kek Hecî. Û mielim mielimê wan niha mutleqa hene. Mielê me jî çêbûne, melê me jî çêbûne. Melê we jî çêbûne. Profesorê me meriva çêbûne, doçentê me çêbûne, öğretim üyesi çêbûne, ji ber çêbûna. Erê Seyda. Baş e, Xwedê tewfîqê bidî înşallah. Kek Hecî li gund te dî temenê we emrê we ne pir li pêş î. Ê cemaetê di yê rîspiyê eşîrê emrê wan li pêş jî hene. Em ê ji wan jî pirs bikin ya jî hûn agahdar bin hûn ê ji me re bêjin. Ji adetê kevn. Mesela em hatin rastî me oda we dît gelek em kêfxweş bûn. Gerçî ez bêjim jî belkî hûn nebêjin temaşevanên hêja Kek Hecî nankî eşîrkî jî me dîgel gona israr kir nanek jî li odê da me Xwedê jê razî be sifre daim be înşallah. Yanî ev kevneşopiyê oda û êvarî û civîna gundiya li odê û tedî ev nîşanê mêvanperweriyê ye. Nexasim rîspî û serokê eşîra li her gundî odê wan hene. Mesela ev adetek li cem we berdewam e. Adeta berê dewam. Berê. Jê pê çi berdewam dike yanî? Seydayê îro îro gund jê berê. Ji gund yanî heya 15 20 sal berê jî yanî her kes em li gund odê top dibûn. Êvar her kes hat odê. Heya 20 sal berê jî. Jê pê ve her kes bû îş sahibî, îşê wan çêbû, her kes çî bû. Ane car jî tên odê feqet ne wek berê. Berê tê bîra min Însanek ji gund nehata odê, yek nehata odê ji însana gund wera ka ji bo çi nesaxê ya ji bo çi nehatî odê. Gerek ew însana bata odê. Yani fakat niha her kes bû îş sahibî, her kes îşê wan her êl bajara îş dikin, êl çika îş dikin yani kesî vala tune yî. Ama mêvan wek berê mêvan tên, taziyê me çêdibin, taziyê me wek berê adetê berê ne. Dawetê me çêdibin, adetê berê ne. Daweta vir jî em karin çêbikin, em karin ji dervî çêbikin. Yani îmkanê me berê wek berê dewam dikin wana. Yani ew adet hîn li gundê Cirdoiyê berdewam e. Ev jî gelek baş e adetê berê yani hem hêlek wanî Îslamî hebû hem însanî hebû. Însan hem xwedî xêr dibû ew kevneşopiyê me jî bi rastî jî gelek delal bûn. Yanî kevneşopiyê me em naxwazin winda bibe. Ji ber wê em tên gundê wek yê Cirdohiyê ku em van adeta dibînin bi rastî jî em kêfxweş dibin. Yanî ji bo zaroka, ji bo xorta, ji bo jina, ji bo pîreka, ji bo îxtiyara Her yek te dî kevneşopî ne adet nî ku bi rastî jî bûbûn qalib hebûn. Elhamdulillah ew adet ji herêmê nexasim yanî van pîremêra ji me re hiştine yanî îxtiyara giyandine me em jî bigihînin neslê li pey xwe. İnşallah. İnşallah wê bi xêr be ji bo me ji bo herêma me. Kek Hecî Debra we li vir min bala xwe dayê gerçî xutam hatin gund derbaza gund jî me hinek kekê kameraman hinek wêne kişandin. Xuya yî li ser cotkariyê yî. Erê sêrê. Yanî erd in cotkariyî debra we. Kalkê me heya kalkê me bû heywan bûn, îşê heywan bû. Bavê me di sala 52 siya de li vê derê xutak nuh derixtor hatin vê mintîqa me. Bajarê anîn, bajarê jî exleb fila anîn û bavê me anîn. Bavê me wê çaxê dest bi çiftçilixa erda kir wê çaxê. Wek niha çawa em dikin ê wî jî wî jî teknîk dikir. Yanî her tiştî wî makînî û gişî malê bû. Êja emrî yetmîş nekir. Emrî wî emir da Xwedê. Jê pê jê pê em rabûn me îşê kalkê xwe nekir me car îşê bavê xwe dewam kir. Û îşê bavê xwe jî halê jî em dewam dikin û em îşê bavê xwe jî em bi teknîk dikin. Ne wanî de ma sirada em çêkun û xelas ku wanî ku tune. Yanî li gor texmîna hûn cotkariyê nakin. Bi teknîk hûn karê xwe dikin. Teknîk em dikin. Yanî gişî me teknîk e. Makînê me heçî tiştê ji tarê me lazim e makînê me giş hene. Berê me îlaç bi traktora jî dikir ew jî me re kir. Ana bi drona em îlacê davêne yê. Hem zerarê nade erdê û hem jî ji îlacê serî 30 50 jî tesarruf heye. Û tişkê vala jî Tevî îlac dike vala nade. Tevî îlac dike. Tiş heya binî îlac dike. Yanî di vê bernameyê de hûn tewsiye dikin ji bo cotkara yê mezin nexasim. Ji her kesê em tewsiye dikin. Em zaten ji vê derê ji bo em divê em teknîk dikin. Ji bo Yanî min bihîstibû ama rû bi rû yê kiribû cara yekem ez we dibînim. Berê em berî milet em tim pêş de berî milet me aniyê em ji gişa tercîh dikin. Hem ji wê ji teserufatê ji îlacê bikin hem traktor serê 50% pêlê dike dieciqîne ji 1000 donmî 50 donmî tu behs gelere 5 donmî giş dihare hebe dihare. Ew heqê yekê derdikeve ji wê derdikeve heqê wê ya. Em ya jê pê ve em ekîma xwe em bi çîkê dikin, em bi ûdî aracîlê dikin. Yanî şofêr tun sade serê dizî virîne. Yani ew darûtê yani çîkê darûtê. Traktor jî were. Traktor jî were. Mekînê me yê pembo top dike hene du heb. Ê me genim top dikin hene. Kamyon yani tibê çi tiştê tarê me lazim e giş li cem me heyî. Wala hûn gelek li pêş in maşallah. Em ji milet gijî tercîh dikin birayê tarim. Em tê zarar jî nakin em nagirin jî em zarar têr karê jî dikin elhamdulillah. Xwe ofîs jî li gund heye inşallah. Ofîs jî heye, ofîs jî heye. Zaten ew jî giş bi xêra wê çêbûne. Kameraman em ê bikişînin ofîsa. Yê febrîqesî jî hindik be em têxin fealiyetê zaten ew jî hindik me xiliyim yanî saylî yê febrîqesî ew jî. Misir qurutma febrîqesî ew jî hene. Yanî vana jî me li gundê xwe wek organîzekê me çêkir, me got cihê me yê, seha me de yî, musaîd jî. Ew jî înşallah hûn ê wê jî bivînin. Ev karê we gotin kek Hecî tifaqa gund tev jê îstîfade dikin yanî ne Seyda ji ofîsê gund giş îstîfade dikin û ji derve jî îstîfade dikin ama gund giş tarimê dikin eynî tarimê dikin ew jî wek me dikin ew jî tarimê dikin ew jî xizmetê dikin. Tu çiqa tarim tu xizmetê jê bik tê wê menfeetê jê bisîn a tarim warê ye. Bala min tişkî dikişand kek Hecî yanî li herêmê ev çend salê paşiye dest pê kiriye Mesela ev dar, darê fisteqa bi rastî hem bi xêr û bêr in û hem jî daim şîn in. Yanî ji bo av û hewa herêmê jî gelek qenc e û ji hêla wê yî madî de jî kulfetê wê hindik e bes li pêş e yanî menfaeta wê zêdetir e. Bala min kişand darê we yê gund kevnare ne jî. Çel sal, çel salê wan bû, çel salê wan çêbû. Heya nêzika 17 sala jî me jê fehm nedikir, me fistin re çi ne pêv digirî jî me nizanîbû. Piştî 17 sala me me got van dar bûn mezin me ti jê fehm nekir. Ewla ji me re hat du torbe fistiq jê hatin, me got têra xwarina me jê bê besî me yî. Îja hûna bûyî ticaret. Yanî îsa jî xweşik jî tê heye. Înşallah wê û erd kên dik û vêr perê wê jî pir e. Pir e. Erê seyda. Ev ji xeyrî wanê kevnare li gund kesî din. Me gişa çandin ê me dî jî li wê derê hinkî ê 12 15 salê wan weçê wê hene. Ew dora 20 doniman e. Ji bijê pê min dora 70 donimê din me çandî ew jî îsal tek tu girtine. Yanî ve dora 105 donimî ê me bi xwe heye, ê muxtar heye, ê zariya pê me gişa li vê derê hene li vê derê. Gundê gundê mala xalê min ji sisiya du du fistiq in Bektaşî. Cê mezinê me lê ne. Bektaşî ji ji sisiya du du fistiq in yek erdmayî. Bawer bike sektora fistiqa jî li wê derê yî. Yani geçim yani gelê re xweşik jê tê. Ji bo cotkarek yanî bi temamî jê îstîfade bike di çend sala de digihên? Seydayê min tu xweşik av tu lê miqate bi tu av çike bölge me quraq bölge yî. Tu ji bo av bide heft sala Dest pê dike, îca sal ji salê bêtir bêtir digire, ama tu vêrima tu wê zê vêrimê jê bisîn bin pazar vêrima tam vêrimê tu jê pazar wê tu vêrimê jê disîn tam vêrimê jê disîn. Ne pir 15 sal. Erê na ne pir. Emrê dirêj bide. Ne pir erê. Yani yek jê îstîfade nek jî wê zarokê wî neviyê wî. Bay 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 bin zê wan me îstîfade jê kirin me elhamdulillah. Ji bo şînkaya gund ji bo menfaeta wî. Xweş ma xweş pê gund jî xweş. Gund jî pê xweş dibe. Xweda tewfîqê bide. Yanî ew jî bi rastî mentîqa me her tişe bela dibe. Em hêvîdar in ku însanê herêmê yek ê dibik nimûne û ev kar bela bibe li herêmê. Kek Hecî me got di destpêka bernameyê de belkî bala we jî kişand me got ji beriya Qiziltepe em li gundê Curdohiyê ne. Çî belkî temaşevan Meraq dikin mana berriyê çi ye yanî em çi Seyda berrî ez ser wanî bêjim me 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 nedî ji vir û heya Ceylan Pinar gund tune bû. Ji me û vir de tune bû. Yani te yextiyarê me bî digotin digo xezar bi keriya dihatin bîstan nikare ji ber xezara biçandane xezar bi keriya dihatin heya vê derê. Ji meşoqa mezin berjêr tune bû. Şabana vay gundê Dêrikê yê. Şabana textê Şabana gund tune bû. Marak wê hebû. Û Sinara û Bektaşî û ji wê de berjêr hê şêrî hebûn. Ev bölge heya Ceylan Pınar gund tune bû. Îja ev der berrî yanî maniya berrî erdê rast e. Erdê rast e, erdê verimlî ye, erdê çîkê ye û erdê vê dereceyê Mezopotamya bölgesi erdekî pir verimlî seyda. Yanî ev herêm bi rastî jî gelek bername li gundê dijî me çêkirin û wek we kerem kir herêmek rikî rast e. Ji hêla cotkariyê de gelek baş e. Ê berê av tune bû ev çend salê paşiye bîr derketine. İnşallah ev proja gapê jî İnşallah gaştî me faaliyetê bigihêje gunda. Gaştî me ana gaştî me. Ê we wê îsal. Hinekî me meşqoqê pê av me da salî çû me pê av da. Hindik ma qedar xelas bi ev bi gundê van ev şîpa va gunde gişê pê bê avda. Yani inşallah ew proje jî wê herêmê gelekî pêş de. İnşallah. Ji hêla madî jî ji hêla manewî jî. Seydayim ana em bîra çê dikin seriyekî elektrîk pir problemek mezin e hûn giş jî ve hûn pê zanin problem mezin e. Pir jî mesreflî ye. Hinek jî didin, hinek jî nadin. Bawer bike ê me em sulekî didin. Yani me hiç pirekî em bêj meblexekî mezin jî me Ew ne jî deynê we tê. Na na deynê me tune ye. Ne deynê me jî çêbibe. Em nikarin em. Ême gelek e, yani ême erd pir e, ji bo erd pir e em nikar deynê wan jî li xwe bihêlin. Em didin wan, perê wan didin wan. Quta gapê be, bawer bike vêrma erd en az ez karim bê 40 wê daha feze bibe. Em ê rehet çê bikin, wê zêde em tirs çê dikan, ew ê rehet çê bikin. Mesela îsal 10 ro elektrîk ser me kesmîş kirin. Heya mahkeme vekirin 10 ro, ê 10 ro jî ji mahsulê 10 ro yê. Tam di sezona wê de. Yanî kar pir bibe ji dewletê re jî baş e. Çunkî ev qezenca milet milî qezenca dewletê yî. Milet dewlemend bi dewlet jî dewlemend. Ji dewletê re hem ji hêla enerjiyê de yanî elektrîk û hem jî ji hêla dewlemendiyê digo ew sermaya milî dikeve ser hev dewlet jî şert û mercê wê bêtir tê jî. Kek Hecî min bala xwe dayê yanî hûn garis jî diçinin ji xeyrî mesela te dî cotkarê herêmê berê bi taybet du sê şikil zîrîeta wan hebû. Nîsk bûn, genim bû, Nîsk û genim û seydayê bû. Nîsk û genim bû nexasim. Pir kêm bû ceh. Ceh kêm bû yanî bi qasî ihtiyacê. Feqet ev tiştê ku derketî wek pemboyî wek misirê bela bûye min li gund dît li gundê Jirdohiyê jî çandibûn garis. Ew jî mûsimek e. Seyda garis aniha genim radikin erdê erdê me erdkî wan dike yanê berrî maniya yanê erdê em genim diçinin em garis diçînin. Em garis diçinin şûna em dikin genim ji vêrma xwe jî kêm nake seydayê me. Vêrma xwe jî eynî vêrmê jî em jê distînin. Heta daha em serbest çê bikin em ê bêtir bistînin. Ji ber elektrîkê û avê em sıkıntılî ne. Ana ê pembo ê me xwe 1000 donim pembo çêbûyî pembo çêdi. Dora 3000 donim garisi. Avana yani ê em pê dişaxin ana garis rabe ve genim bêşinin. Pembo rabe genim bêşinin bêşandinî. Avînî jî em ê ganim biçinin şûnayê dikin. Awanî yani dönüşüm nîne. Ama millet verî me jê disînin, jê disînin. Kek Hecî toprağa gund çend hezar in? Toprağa Curduyê 3800 donim. A meşoqa mezin, ana erdê me pir di meşoqa mezin de yê, dora 20,000 donim erdê wê yê. Coşî ew ji gundê me bû, zemanê ji destê me derketiye. Coşî 12,000 donim erdê wê yê. Vana erdê me jî ne xezîne ne erdê me tapolîn giş tapolîn xezîne nava erde tune seydeyim. Xwedê Teala tewfîqê bide înşallah wela gundê we bi rastî jî gundekî hem xweş î hem nêz î hem jî gundê mervê hev bereketa wan bêtir jî xwe bi xwe bi bereketa wan. Mervê hev ji hev jî hez dikin bê hev tiştekî tişkî nakin û xeyd di orta me diçêne. Ne were xeyd çê ji xwe min ê pirs bikira ehlê gund tev li hev in wahî we behs kir înşallah jî çê nabe. Kek Hecî înşallah em ê behsa gundê cîranê we bikin bes em berî behsa gundê cîranê we bikin me got nexasim Bi taybet em hatin ji bo hem jiyana gund hem danasîna wî feqet ya herî muhîm ji bo eşîrê em hatin. Yanî eşîra Dirbasiya kî ne, ji ku hatine, kengî li vê herêmê bi cî bûne, paşê gundê wan yanî di derheqê eşîrê de gelek pirsê me hene. Ez ewil vê bêjim eşîra Dirbasiya Tarîxa wê ya qedîmî ya dîrokî ji ku dest pê dike? Yanî bi qasî agahiyê gi te dî we ji pêşiya girtiye, ji dîrokê, ji pîremêrê li jiyanê kî ne? Yanî dirbasî wexta em bêjin dîrokayê xwe dispêre ku? Dirbasî heya berî niha çend sala jî me digot jêla zozên me digot hatine. Serhedê yanî. Serhedê hatine menzê ji ku hatine. Heya mervê me yê Urfa ez ji bi cem me çûne Urfa ez ê bê ser wan jî. Wan inkî xalanê wan li wê der bûn çûbûn wan çûbûn tarîxa me derxistibûn. Yê Urfa tarîxa. Yê Urfa tarîxa me derxistibûn. Em çûn ê wan jî got ê vanê dirbasiyê wê derê. Ev dirbasiyê kalkê me tornê wî dirbasiyê. An li wê der mêrgê wan erdê wan înşallah ez er bibînim jî min pir merak ez er wê derê. Ji wê derê ew sê bira ne. Du bira radibin ji Qereyazî Erzirom. Ji wir re sê bira ne radibin, du heb radibin yek dimîne. Darin orta Adil Cewaz û Ercîşê. Wê der ser behrê, wê der dikevin nav Hemoya. Ew der zaten Hemoyî ne, heya Dar Axirê jî Hemoyî ne. Wê derê ka çend sal e dimîne, kalkê me tê vê derê, tê vê derê, vê der divîne, dare eşîra xwe re dike û tê vê derê. Yani eşîra pêr hatine, bi tenê nehatiye. Hatiye li vê de qutak hatine, şivanî jî pê re ne, ez te bêjim serwanî jî pê re ne, yani axayî ne, yani ne cihekî wa boş hatine. Hatine Sinara. Hatine Sinara, Sinara yerleşmiş Sinara bûne. Li wê der jî av, bîr, av hebû. Heywan jî wan hene. Zariyê birî jî bi wê re hatine. Li wê der ser wê bîrê ji bo delavê avê bi hev ketine, lawkî li zariyê birî wî lawkî wî kuştine. Ew Xwe bi xwe hevdu xwe bi hevdu kuştine. Vana ji wir sirgûn kirine, çûne epey li Wêranşar mane. Ê bavkê we çûne. Bavkê me çûye de ji Wêranşar çûne Urfa. Însanekî qey herhalde wa dihatin xwanê kirin. Xistibûn neqeba cilê heye, cilabê dugere neqeba wî heye. Begler di wê der de ne. Yani ew xistine wê derê ji bo beglere vêrgî jî top kirine wan. Îcar li yerleşmişê wê der bûne ema ez qasî me tune ne feqet em qasî me jî ew jî mervê me ne. Hema eleqa wan şev qut nebûne. Ê wir çi ji wan re dibêjin kek Hecî? Ê nav dugerîna ji wan divê dugerînî feqet eslê wan zanin derbasîn ew jî derbasîn. Dugerî. Dugerîn e. Ez nas Erê îcar li wê derê kalkê me xwe hatî vê derê ev birê ve dere vala bû qûç bûn ew qûçê tevî şûna xayan bûne gund wana. Zariyê xwe jî û û tornê xwe kişt wan bela kirin hekê binê cihekî ji wan cihek çêkirine ji wan re tiştek îxtiyarê me tarîx digotin digot dora 18 gund ji wan re dan ser ev di wê çaxê wî. Piştî wî îja sê law jê çêbûne. Sê law jê çêbûne yek jê lawkî Melleyî mala Mel Hisên jê dibêje ver Qur'ûnê ye û gundekê wan jî Tizêrim û di zemanê gund vala bûn ew ji wir rabûn çûn Îzmîrê ew gund vala yî kesê tune yî. Û bi Hemed jê çêbûyî, bi Hemed jî li Sinara yê li cem bavê xwe mayî ê çûk e. Bavî li cem wî rehmet jî kiriye, Hecdebal li cem wî jî rehmet kiriye. Û ê me jî vanê dirbasiyê me yê din em giş Hesen in. Hesen lawî mezin e. Hesen jî piştî bavê xwe ew axatiya mervê xwe dike. Axatiya qey qerbalixa wî newanî zêdeyî miheqeq. Axatiya mervê xwe dike. Pê re ew jî rehmet dike. Du lawî wî ne, sê lawî wî ne. Yek jê navî Şêx Mûsê ê mezin e. Û Mahmûd ê jê çûktir e û Evdî jî yek ji wî çûktir e. Meriv tên cem wî divê merivî tên divê vay bavê te tu rehmet kî tê mezdê eşîrê bi. Evî kalkê me Şemûs jî malînkî pir axetiyê bike malê here. Gotî wela ez kêrî axetiyê nayim bira Mahmûd axetiya we bike. Ba kalkê me dike Ji ber pez e, tînî û tînî divê tê eva mê te mezin kin, divê min şertê min jî war heye. Divê şertê te çi ye? Divê şertê min rû heye ke ez çi qerarê bidin hûn ê qeraran tezgîr bikin. Ya a xuta kirin axa qerara wî erê. Gerek ra rast gotiye. İlk icraeta wî çi ye Seydayim? İlk icraeta wî malê birê xwe ê mezin gijê stendiye. Ew yek qebûl nekiriye. Ê axetî qebûl nekiriye. Malî gijê stendiye. Kî ji wan heye anwa meşoqa biçûk ji wî ne û Elî Disik. Ew ji wî Şêx Musin, zureta Şêx Musin. Malî wî jê sten, malê wan jê stendiye. Dozê li wan nakin hecî. Na Seydayim doza çi bikin ma kêr nehat ma bê ku madem ku tu bi kêr mezinetiyê nehê goça malî ji ter zêde yê. Gerçek jî werê yê. Wala egît bû ev. Egît bû erê. Îcar piştî piştî wî îcar yê birakê wan ê çûk jî heye ew jî Şo dawet ma ku diçû diçû daweta. Ba kirê got tu car her dawetekê got ez te bikujim. Marî wî jê stend. Ew jê stend. Mehmûd ew jî stend. Ew jê stend got tu her dawetekê jê stend. Li wê dawetê jî bikujim. Dê li vir be, binê wî maya me de be. Îja ji Mehmûd em heft heşt bav jê Yani axakî karîzmatîk bû Mehmûd demek. Erê erê na ma na ne bûya wî ma ewil malê birê xwe jê stendiye. Ma îzanê malê birê xwe jê bizinê me kî mêne. Erê. Îja ji wê derê de em şeş heft lawî ne heşt neh lawî ne. Ê Mehmûd. Ê Mehmûd in. Îja ji Mehmûd em mesela Hecî Mûsa ji bavkî wî bû. Muxtar ji bavkî wî ye. Ez ji bavkî wî me. Lawî mezin jî di Hesen bû lawî navî li kakî wî kiribûn. Mezinatî dan Hesen, Hesen mezinatiya xwe hîn jî mezinatiya Hesen dewam e. Îja mala Mehmûd ana di nav meriva de hinkê ew wa pêşkir hebî qerebalixtir ji hebî pêşkirê jî pêşiya gişa de ne. Em ji wir hatin îja li vê derê. Heciya bê biborê yanî te dî bi şeklê gê em fehm bikin temaşevan fehm bike dirbasî di hundir xwe de çend bavik e? Ana di hundir xwe de sê bavik bûn. Ewla sê lawî bûn. Kîjan ew bavkeyê wan heciya bê? Lawkê wî Hesen bû ê mezin. Yani ji wan dibên mala Hesen. La wê dirbas, la wê hez dirbas. Hesen bû. Ji ewê Hesen dibê mala Ji Hesen em gruba ji xeynî vanê gezme em ji vana jê çêbûn pêrê jî em bûn Mahmûd. Belê. Erê. Û Hemed û Mel Hesên. Erê. Hemed lawî Sinara ev Sinara ji wî ne. Erê. Ew li cem bavê xwe bi zana Hecî Dibas li wir wefat kiriye. Û mala Mel Hesên jî Qur'ûn û Tilzêrîn ê wan hinek ji Tir'edes bûn wan ku ew ji belav bûn. Erê. Hinek jî li Kermela re bûn ji mala wan hatibûn wê derê. Û û jê pê ve îja ji Hesen zuriyeta Hesen çend heb mane ew jî sê çar bav mane ji wana. Hinek jê val Bektaşiyê ne Mala Elî ji wan dibêjin, ew jî ji Hesen in. Hinkî din jî Mala Elî Beg, ew jî ji Hesen in. Vana ji Hesen in. Îja wana zariyê ê Hesen in. Îja Mehmûd jî layê Hesen e. Îja li ser Mehmûd top bûne danin Mehmûd. Ev meznantî danin Mehmûd. Meznantî danin Mehmûd. Ji Mehmûd jî dewam kiriye heya niha jî Hecî Birahîm tu nas dike. Ez nas dikim. Hecî Birahîm jî mezinê me îro mezinê me ye. Ez xalê min donema xwe de Yextiyar bû, ba Hecî kir, em jî Hecî, Hecî jî axtî wisa axtî bûn, got Hecî got em ê maqultiya dirbasî bidin, ji dirbasiya kişer got, ne bê wan jî got, bine dir maqultiya dirbasî em ê bidin wî, ew ê xizmeta dirbasî, çi olayê dirbasî û tiştê dirbasî bira ew tê de bin. Ana jî dewam wanî ko, ana ji ji çîka wan jî re, ji tengaya wan jî re em bi wan re ne. Ji tengaya wan jî em bi wan re ne û ji firaya wan jî em bi wan re ne. Em di sorekê mala me hemû bi wan re ne. Ve va mirivê me din. Mirivê me din jî ana kişî hurmetê didin me, yanî tev ne bavkê me ne jî hurmetê didin me, ji me hez dikin. Yanî mala Mehmûd em kî wa ferq nîne. Îja ê me jî em va bavkê me sê çar bavkê me wa bi hevdû ve em tedî ji hevdû jî nikar biqetin. Taziyê me çêdibin em bi hevdû taziya xwe radikin. Dawetê me çi feqîr be em wek tewê nîşan şeklinde de em yardimek pêr dikin ji bo tedî nekevin. Em yanî wek bîr newî em wek dewlet ne em navê wan navêjin em yardima me hevdûr heyvana. Yanî federasyona ku heyî li xwe dê di şîn û şahiya de şûna şahiya de em piştgiriya hev dikin alîkariya hev dikin. Hecî abê gundê Dirbasî eger şiwe jimar çend heb we jimartin yanî tedî her eşîrek Gundê wan hene feqet gundek paytext yanî eşîr ji wir bela bû. Bektaşî paytext e. Paytextê Dirbasiya jî Bektaşî ye. Bektaşî ye. Ji wir bela bû. Ji xeyrî Bektaşiyê gundê wan kîjan heciya bû? Ev Cirdoî, Bektaşî, Sinara. Meşqox, Sinara, Elîdêsê, Qur'ûn. Nem got Til Zêrîn jî gund rakirin ew xera bû ya. Ew xera bû berê ê wan bû. Çelbîra. Çelbîra. Evana ê Zariyê hec derbas in. Xwasî wan jî ê li bajaran e, ê derketin çûnin metrepolê ê bela bûn. Hinek jî ji derve ne. Avana ê de ama Sûrî mervê me Sûrî tune ne. Sûrî ji bo hudûd ji me dûr bû. Vanê eşî xwe ta hudûd yekir, eşî gelek nêvî wan li wir man. Nêvî li wir man. Ê me nigê pirindik li wir man, kes zêde li wir neman ê me. Kek Hecî me behsa dirbasiya ji xwe dîroka wan ya qedîmî got ji Qereyazî hatine ji Erzirom û paşê li herêmê çawa bela bûne we ji me re diyar kir. Bes li herêmê we di nav sohbetê de hinek gundê wan jimart we got me got paytext we got Bektaşî ye. Em jî silavê xwe ji xalê xwe Hec Birehîm re dişînin hurmetê xwe jî di bernameyê de em pêşkêşî wî dikin ji bo Hebkî îxtiyar bû me qêmîş nekir. Xwe min dixwest xalê me Hec Birahîm di bernameyê de Me got êvar be em karin wan bînin germ bû me. Germ bû me qêmîşî wî nekir em silavê xwe pêşkêşî xalê xwe Hecî Birahîm dikin. Ji xeyrî Bektaşiyê gundê wan yanî got em bijimêrin yekî ji dervî herêmê li me guhdar bike. Gundê wan em rêz bikin kîjan in gundê Bektaşî? Têda Bektaşî. Gundê Dirbasî. Asîl gundê di Hec Dirbas Sinare yî feqet Bektaşî ji bog mezin bû, lawî wî mezin bû. Ji wê derê hatiye heya wê derê Bektaşî ji ewla me de wek başkentê me yî. A niha a niha jî başkentê me yî. Kekê Hecî dema me hêdî hêdî kêm dibe. Eşîra Dirbasî ya di nav eşîrê de Çend paşnav hene? Mesela yê we Yiğit in, yê kekê Hecî Bektaş e. Çend paşnav hene? Gelek paşnav hene. Gelek Ê we rê li pêş. Erê, ger mesela Sinara Tezönen. Erê. Kur'un Öztürk. Elvis Yiğit in. Ez te bêjim li Meşqoqê Vural Uçar. Eja ez ê ji te bê vaj bo çi wanî çêbûye. Xuta dema soyadî hatine daxitmiş kirin. Yani ew qanûnayê wexta derketiye. Wexta qanûnayê derketiye yekî Mêrdînlî ev soyadî çêdikirin. Ê jî hatin ê mala Mehmûd Seydayê min kirin Yixît. Yanî wî ev nav da wan ne geriya Yixît ne ji xwe ber çêbûye. Yanî ê Egît yê li pêş. Ê jî her yek li gorî rewşana li gor serûwena wan. Gorî rewşana wî soyadek dayî. Yanî evana yek her gişta mintiqe gişta dikirin kî çawa li gorî wê çawabûna wan ew soyadî dida wan. Ha ê mala Mehmûd Yixît da wan. Yani ev yixîtî çawa Mehmûd mezinatî kirî yixîtî jî wî xwediyê soyadî dayî me ne me sendî wî dayî me ha. Yani li gor li hîkaya we derbo mesela eşîrê guhdar kirî gotî ev munasib ji wan. Eyn wanî ew soyad dayî me. Wekî dî kiyan paşnav hene di nav we de keke hecî jî xeyrî wan nê we jimartin yanî tez dönen vura. Ok heye, Oktay heye, Erdem heye yanî gelek soyad hene yanî feqet Tu ji wîr bê ji kî carê tu bê navê xwe bavê xwe bijimêr her ser heyc bira bisekin. Yanî ke ew la zoriyeta wî ne. Yê herî li pêş yê yît. Îja gundê ê temerekê em dibêjin ê bi heyc derbas hatine. Li paş Bektaşiyê Zêdî û Hedîdî heye. Li evê hêla wê Dikûk heye. Ez te bêjim Med heye, Kermirare heye, Boqetar heye, ez te bêjim Qerequlax heye. Heft heşt gundê wanî, heşt deh gundê wanî ko jî ê bi wî hatine ekê danin gundekî. Kek Hecî tiştekî di bala min kişand. Mesela di destpêka bernameyê de wexta me behs kir me got ev der em jêr dibên Berrî, Berriya Qiziltepe. Berrî jî Yanî ser riya Îpekê heyî, bin riya Îpekê heyî, bin riya Îpekê jî û heta qismek ser riya Îpekê eşîra Kîkan, Xeleca, Dirbasî jî Xelecî ne, ne were? Xelecî ne. Zirgan, Çemê Zirganê. Çemê Zirganê. Çemê Zirganê Roava de ji Xursê jî tu bigire û heya dari Zirgan dari kî derê. Jê Roava de Xelecî ne, jê Rohelat Kîkî ne. Belê. Yanî sînor ew ê bi rojavaya wê Xelecînê, rojhilata wê Kîkînê. Kek Hecî Xelecî mesela federasyonekê û Kîkan û Xeleca konfederasyonê. E ev Xelecî federasyona wan mesela mala axê hene, Emerekî hene, Temerekî hene, Dirbasî hene, Hesenî ne. Mala axê meznê Xeleca ne sêreyim. Bi min xwest ez vê bêjim, ji xwe meznê wan ez ê pirs bikim. Bi bava jî tu girêdanê we Na seyda. Ji hêla bava tu sadece ev Dirbasî jî mensûbê wê federasyonê ne. Yanî Xelecî sê eşîrê mezin in. Ji va eşîra jî Erbanî jî dikevin nav Xelecî. Ew jî Xelecî. Erbanî jî Xelecî ne. Mesela Erbanî bi meşoqa mezin Dêrkosî ne, Erbanî ne. Dayim Erbanî ne. Vana yanî gundî ji Erban derketine ew jî Xelecî ne. Yani ji Zirgan, Çemê Zirganê û Roava de heya Xursî ji Xurs jî pirê wê Xelecî ne. Ava wê ça hudûd lê xistine, ortaxa hudûd xistine. Zirgan hudûd e. Kek Hecî ji xeyrî beriya Mêrdîn a Qiziltepe, Dirbasî We got ji Erzurum Qereyazî hatine, ji li Erzurum Qereyazî tu eleqe û têkiliyê we ê wir bi hev re hene? Ew Ê dibên bavkê we. Gelek car hatine cem merivne me li hêla Kîkan in. Tên cem wan û darin alê ê Qereyazî. Alê ê ew birayê yek li nav hemoya mayê ew jî tê va merivanê me şixwe tê darin cem û têkiliyan bi hevdû hene. Yanî tên cem me ji darin cem me pek têkiliya me zêde bi wan tune. Yanî em bê têkiliya bi hevdû hey tune yê. Yani darû tên yani. Şecera we a eşîrê heyî kek Hecî? Şecera eşîrê ev şecera me ev in. Yani em ji. Na na yek nivîskî ye dibêm te dî hinek eşîr şecerê wan. Ne nivîsandî ama. Ê dîrokî yani mesela 200 sal 300 bavan bi bavan nesan bi nesan lê zêde kirin û teslîmî yê dikirin. Ama îxtiyarê me tarîxa xwe wenda nekirine. Ji tarîxa xwe yekî da yekî hatiye vê derê rehma Xwedê lê be Îsa û Mervê me karî û ana tiştek bi gotin. Ne ta yok çi yo te xişeşter bide te. Hecî Mûsa rehma Xwedê lê be pir xweşik ev ev tarîx ev tarîx xweşik zanîbû. Me ji li wan gudarî kiriye. Me ji li wan gudarî kir aqilê me de ew mayê. Em ji meraqlî me hevkî meraqa me ser hebû. Yê wekek Hecî mesela hûn ciwanê we yê xwendevan hene çima hûn şecerê çênakin yanî eşîr yê mewcûd jî çunkî 100 sal din ê te dî her derê ev kevneşopî û girêdana eşîrkî jî kêm dibe zeîf dibe. Mesela êm dil dixwest her eşîrek me xwendekarê wan ya jî rîspiyê wan şecerakê çêkê niha jî ne derengê û neslan bi neslan wê şecereyê teslîmî hev bikin. Yanî ew şecere. Bi kaxetê jî dibe û dîjîtal jî dibe. Çunkî dîjîtal jî bavê ji qartekê neslan bi neslan rîspîya eşîrê teslîmî hev bike. Çunkî ev kultur piştî çend sal di wê bê jibîrkirin. Neslê nû jî nema lêpirsînê dike. Yanî yê dema we ê giyaştin piştî we em belkî em lê pirsînê dikin. Lê ji neslê nû re eşîr û kevneşopiya eşîrê û girêdana mervantiyê ne gelekî derdî yanî ji wan li ber nakevin. Bi taybet ha ê li ber dikevin jî yani tarî. Kek Hecî li li dora we kîjan eşîr hene? Dora me pêşiya Cîranê we yanî. Cîranê me pêşiya me qanûn e. Qanûn mala Cemîlê Xezo jê dibêjin. Ew tê de ne. Meşkînî ne? Na, daşî, Bir daşî ne. Daş. Û aşîtî tê hene, aşîtî jî ji ji Kerbor çikê ne ji Kircewsê ne. Pêşiya wan ji wir ne. Giş Kircewsê ne hatin wê derê. Ew jî hatin çawa hatin hatin vê derê. Ewil cem kalkê me mane gelkî mane çûn wê derê taslîmat çûbin erdan wan çûn ketin wê derê. Hatin li ewil ci hatin li cem cem me man û dawî derketin li cem me. Vana jî giş wîya hatin. Li li vê derê beşoqa mezin me got Dêrkosî ne ama eşîra Erbaniyan ew jî. Li ser me re dehê me yê ew jî eşîra Erbanî ne. Bêreşî ne. Bêreşî ne. Li ravayê me şêxî hene, mala bûvê ne. Saygı hürmeta me zaten Şêx Evdo ji wan jî re heye. Ew jî nav me de ne yani em divê şêxê me ne yani. Şêxê me ne. Şêxê me ne em divê şêxê me ne. Yani dora me ev eşîr hene û pêşiya me jî Hesenekî li kêleka me ne. Zaten Emerîkî hepkî ji me dûr in. Hesenekî li pêşiya me ne. Ve ê dora me ev in. Mala axê zaten dêrik û rezik ê wan ew Mala Smaîl Mala Smaîl axa. Erê. Kek Hecî hema dema me bi dawî bûyî şolê deqak du deqe temenî û silav dayînekê got hûn ji temaşevana hem ji dirbasiya hem jî ji tevê temaşevana nexasim eşîrê cîranê we bi temeniya silavkê gem bernama xwe bi dawî bikin wê baş bi kerem bikin. Niha niha li eşîrê me de her kes niha ji xwe dernek çêkirine. Çê dikin jî belkî tu pê zanin bê seydayê me. A dirbasî tune ye. Ew jî ew jî çêbiv yani dernekê wan çêbin her kes ya artıq zanî kî çî derneka ji xwe çê dikin. Ew dernek du federasyon sonê de çê dibin. Temeniya me ev e em kultura xwe û edetê xwe û em ji ku hene, em kî ne, em ji ku ne gerek em vaya em ji bîra nekin. Em temeniya me ji gişa ji meriva re, ji dosta re, heçiyê me gudarî kir temeniya me ji gişa re yî bira em xwe wenda nekin, em ji ku ne, em kî ne bira em zanîme em kî ne bira em xwe wenda nekin. Temeniya me ev ji gişa ev e. Yanî ew hêviya me yî jî miletê kurd Lazim e ewil dînê xwe û paşê kevneşopî, gelenek û adetê xwe ji bîr nekin. Ewil dîn. Eh, yanî kurd bi vêya kurd in. Em em dîn û gelenekê kurda, em ji jiyana kurda derxin tiştekî me namîne. Eyn werê. Yanî ji bo herê ev ya bi rastî temeniya me yî jî em gelek spasdar in kek Hecî ji bo We deriyê xwe ji me vekir. Xwedê ji we jî razî be. Jiyana we hem ya eşîrê. Ev eşîr tu mesela eşîrê jî gelkî te kêfa manî. Xwedê ji te razî be. Xwedê te muwafeq bike. Xwedê ji we razî be. Seydayê bi te û televizyona te. Sax be Xwedê ji we razî be. Kultura me em kî ne. Kiştiga hûn dixin qeyda, hûn dixin kîtaba. Xwedê ji we razî be. Vaya yanî hûn me Zêvek em bikin hûn wezîfa me dikin. Xwedê ji we razî be. Ligê we sax be heya vê de hûn hatin. Em pir kêfxweş bûn. Deriyê me her daîm ji we re vekiriye. Xwedê ji we razî be. Ser çavê me ser sê me disê de. Xwedê ji we razî be. Belê temaşevanên hêja em jî silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî bi taybet em pêşkêşî esîra Dirbasî û em pêşkêşî we temaşevanê ezîz teva dikin. Bernamak xweş bû, yek geş bû. Têr û tijî bû, ez bawer im hûn jî jê têr nebûn. Li oda gundê Curdoîyê ya Kek Hecî bernama heqê eşîra Dirbasîya di me saz kir. Bi rastî bernama xweş bû lê dema ji bo bernama me hatibû veqetandin bi sedem bi dawî bû. Em ê jî bernama xwe li vir bi dawî bikin. Heta hevgihîştina bernamakî di her şad û bextewar bin, tengî û taliyê nebînin. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.